Bi destê dayika xwe girtiye û dikeve avahiya Zanîngeha Kobanî da ku şahiya derçûna xwe ya ji beşê zimanê kurdî piştî deh salan ji qutbûna xwendinê bi wê re parve bike. Mesûd Bozî yê 42 salî ku bavê sê zarokan e, berî bûyerên Sûriyê li Şamê xwendekarê hiqûq bû. Lê ji ber karê wî bi rêveberiya xweser re nikaribû xwendina xwe bi dawî bike. Tevî berî ku şoreş çêbê jî dîsa jî em ji malbatekî ne em bêjin tebeqeyê bilind in, zengîn in kes in. Me kar jî dikir, me xwendin jî dikir. Yanî xewn û xiyalê me bûn ku em zanîngehê bi dest bixin. Di a em bêjin beşa xwe hiqûqê ku me dixwend li Şamê. Lê jê meztir xewn û xiyalên ku em bi zimanên kurdî, bi hebûna xwe, bi nasnama xwe careke din dikanibin li vê derê hebûna xwe îfade bikin. Tevî nexweşiya wê ya penceşêrê, dayika Mesûd jî mîna malbatên hemî derçûyên din amade bû da ku kurê xwe di dema pêkanîna xewna wî de bibîne. Ew dibêje ku berê ji ber nîvçemana xwendina Mesûd gelekî xemgîn bû, lê niha kêfxweş e û bi kurê xwe serbilind e. Mesûdê min îtalî bû. Min zehmetî xwe dikir, min zilm pir dî. Halê xerab xwe dikir, hîro pir kêfxweş im, serê min pê bilind e. Ez wê teve nexweşî xwe ez hatim ba hevalê wî gî pîroz dikim, wî jî pîroz dikim. Rewşa piraniya derçûyan mîna ya Mesûd e. Gelekên din ji ber şert û mercan û astengiyên zimanî ji xwendinê bêpar mabûn. Ev xwendekarê 63 salî dibêje ku xewna xwendina wêjeya kurdî di hemû qonaxên jiyana wî de wî re mabû. Walla ez berê li vê derê min li Kobanê xwend, me nizanbû, me erebî nizanbû heta niha me erebî nizanbû. Em çûne eskerê, min li eskerê sefê niha stand. Pêre ez hatim mal, min li mal jî bekelorê qediman min stand. Min li hiqûq secil kir, li telîm meftûh. Saleke di diya ez min xwend, di sê çar made min derxistin. Piştra rewş pîs bû. Hejmara derçûyên bi vê dewreya taybet gihîşt 80 xwendekaran. Rêveberiya zanîngehê destnîşan dike ku ev xwendina ku şeş qonaxan berdewam kir, derfeteke taybet bû ji bo van xwendekaran ji ber ku ew di nav saziyên rêveberiya xweser de wekî karmend û rêveber kar dikin. 70 xwendekarî me ê Kurdî bîn, vayê berê di saziya de dişixulîn û derfet me ji wan re vekir êdî lîsansê xwe temamî bikin. Ê berê li Heleb zanîngehê ê hikûmetê bi dixwendin. Zanîngehê me yê Kuveyt bi wan re bûn alîkar, derfet ji wan re vekirin û hejmareke ne hindik bû. Û beşê din, beşê me yê ew Îngilîzî heşt xwendekar bûn û zatî ê hiqûqnî heft bûn. Mesûd ê ku dê vegere falkoteya hiqûq da ku dersên xwe yên mayî temam bike, dibêje ku wan di bin siya şer de xwendiye. Ew hêvî dike ku aştiya mayende pêk bê, gelê Kurd mafên xwe bi dest bixe û zarokên wî karibin bi zimanê xwe bixwînin. Xewn û xiyalek ku me tê de rastî xwedîn ku îro li Rojava û li tevayî Sûrî rewşekî aram çêbibe ku ew zarokê me jî dikanin bi nasnama xwe, bi hebûna xwe dikanibin em bêjin bi rewşekî aramî û bi aştiyane û bi kêfxweşî dikanibin xwendina xwe temam bikin ji bo pêşerojekî em bêjin bi aram, bi aşte ji bo tevahî em bêjin Kurd û Kurdistan, ji bo tevahî Sûrî ku êdî bi aramî, bi ewle derbas bibe. Zanîngeha Kobanî ya ku sala 2017 de hatiye damezrandin hewl dide naskirineke fermî ji alî hikûmeta Sûrî ve bi dest bixe. Mesûd xeyal dike ku ev zanîngeh taybetmendiya xwe ya Kurdî biparêze. Ji ber ku bajarê Kobaniyê di salên şer de gelek êş kişandiye. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.